Baş mana qurbanê welê te qurrex derbas dibin. Fatma Taşli Tunç dayikeke Kurd e ku zewaca bi zarokatiyê mora xwe li ser hemî jiyana wê kiriye. Piştî zewaca nebidil weka şînekî li ser zarokatiya xwe bike, guliyê keziyê xwe ê dirêj jê kiriye ku hê jî guliyên keziyên xwe sindoqek de weka ronî çavê xwe diparêze. Cehenema herî ku li ser vê dinyayê ku zewacek tu tu bêyî daxwaza xwe bike. Berê jina keziyê xwe jê dikir ema ya yekî wan bihata kuştin ya mirinek çêbiva tiştek biva keziyê xwe jê dikirin ew jî wek çandek a kurda ye. Îja ê min jî demek ez zewicîm bi keziyê xwe jê kir min çima jê kir? Çimkî bey bêyî xwesteka min malbata min min zewicandin. Çend xelek mane ji keziyê min ê reş di bêrîka dilê te de. Tevlî mirêkek şikestî çend ramûsan veşartî mane di jiyana min de. Şermok û çavgirtî. Fatma Taşli Tunç jineke jîr û zîrek e. Xwendin û nivîsandinê bi zarokên xwe re fêr bûye. Xwendin û nivîsandina kurdî jî bi rojnameya Azadiya Welat fêr bûye. Paşê jî dest bi nivîsandina çîrokên ji jiyana xwe kiriye. Fatma pirtûka helbesta nivîsandiye ku navê wê jî Kezî daniye. Navê keziya xwe lê kirî ji xwe. Navê keziya xwe min lê kir Bêhêvî. Di çend zivistanê dijwar de qerisîn dil û mêlak. Lê dîsa çav digerin li çivîkek berfê da ku ji te re silavekê birêkim bi hestê salan. Pêşî bi tirkî nivîsî, paşê min got çima bi kurdî nanivîsim, hema ser defterê min nivîsî û paşê îca min bi Kurdî nivîsî paşê min pêşî ser telefonê min piçik piçik dinivîsî meselê çîrok dinivîsî helbest dinivîsî paşê min lê ner telefona bi min kompîtir kir ji xwe re ez min ser kompîtirê nivîsî zaroka alîkariya min dikir bi vî hawî min pirtûkek nivîsî mesela niha ez ana bikim sê çar pirtûka nivîsê me hene lê ji ber mesela rewşa aborî hinek derxistina wan hinek giran bûye ji ber wira ez aneka sekînê min min got ez niha bira bimîne. Lê ew her hene. Wê di jiyana xwe de tekoşînek mezin daye. Yanî dibê dema mere li pê xeyalê xwe here mere digihê ji xeyalê xwe. Dema ku tu hew di xeyala de bimîne nabe. Herî girîng jî min digot em ê bi zimanê xwe bipeyivin ew ê deyî mesela ew ê jiyan bibe kurdewarî. Vêya wer di xeyalê min de bû, vêya sirf xeyalê min bû. Ema Ji bo min zehmet jî dihat ecêba wê pêk werinê. Lê min nedixwest viya hew di xeyala de bimîne. Ji bo ku bivê tekoşînek mezin lazim e. Şoreş dema berxwedana Kobanê de yê ew xendekê yê ji bo Kobanê ne. Kesayetiya wê a berxweder bandor li ser zarokê wê jî kiriye. Kurê wê jî di dema berxwedana Kobanê de tevlê YPG'ê bûye û li wir jiyana xwe ji dest daye. Nivîsandin bûye beşek mezin a jiyana Fatma ku Hemî kul û kederên dilê xwe bi rêya nivîsandinê dicebirîne. Fatma Taşti Tunç di sala 2023 an de li gel Rêdûr Dîcle bû hevseroka wêjekarên Kurd li Amedê. Çend bihar ji min hatin dizîn, çend havîn, çend payîz, çend zivistan. Çend dem û demsal ji min birin. Zaroktiya min, bermiradî û ciwaniya min. Peyv ji zimanê min dizîn, deng ji guhê min. Ew nivîskariya xwe ya kurdî jî li Amedê didomîne. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Min çend kotek û zorî vehewand. Çend serî rakirin di hundirê xwe de tepisand. Çend girî li gewriya min şidiyan. Çend qêrînên nêr perda guhê min qetand.